PDK-Sê mêvandariya şandek ji malbatên şehîdan kir. Bi vexwendinekê ji Nivîsgeha Rêxistiniya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, Nivîsgeha PDK-Sê li Girkêlegê mêvandariya şandek ji malbatên şehîdan kir. Ji alî xwe ve Ebdulkerîm Mihemed endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye behsa rola şehîdan û wêrekiya wa kir her wiha malbatên şehîdan jî spasiya wan li ser vexwendinê kir.